Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê we xweş bin dayikên hêja û delal, guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM. Di dubare mirov vegeriyan bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Ji xwe xeleka me vê heftiya hanê jî li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye. Em li gel dayika xwe jî rûniştîne. Bi hev re em wê nas bikin keça kê û ji ku derê ye, her wiha çi di jiyana xwe jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê. A te xweştir yadî. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wela elhemdullah saxiya we rewşa min pir baş elhemdullah. Kam te nas bikin navê te? Wela navê min Xedra yî, diya min Îdê yî, bavê min Osê yî. Û birayê min her ma ne hewcî ji navê birayê xwe bêj. Niha tu ji Dirbêsiyê bi xwe ye? Ez berê li Bîhertê bûm. Ez Bîhertê li Omeriya bûm. Piştî sê zarokê min çêbû. Em îca daketin hatin vê de. Me çêlek xwe dîtkirin, me pez xwe dîtkir û em diçûn gihê û em diçûn pûş û em diçûn xernûbê. Bavê wan jî di sê salê ew wir ji xwe re himartî kir û jê û pêv ji xwe re qatira kirî û xan lê kir, bû ticarê kayê, bû ticarê hesin, ji xwe re difirot. Heya berî deh sal e. Xwedê heqiya wî anî, me bir Tirkî, me bir Tirkî nexweş bû me kir misteşfa Îpekolê, qezê. Xwedê rehmet lê kir me berf li erdê bû, me cenazê wî anî û em hat. Yanî ji destpêka we hûn li wê de rabûn? Em li wir rabûn. Piştî ku yabo wefat kir hûn hatin daketin vê de? Na, me yabo ji vir bir ser textor. Belê, we ji vir bir wê de ra hanê? Belê. Em zû de hatine, ev şêst salê mem hatine. Belê. Şêst salê mem hatine vê de û siya lawkê min li wir hebû. Evdilxenî hebû û Nezîro hebû û Hemedxêr hebû. Em hatin vir em di sê sala mane şû mala bavê xwe. Ez nexweş bûm, ez şevder ma. Sibê layê min birê min rida ket heşt salî bû. Tirimbêrkê li layê min xist layê min kuşt dûr bi ji van dera mir. Man du zarokê min, dû di Xwedê Teala şeş keçik dan min. Xwedê wan ji te bihêle. Xwedê ji te razî be, bi çêriya te be. Dede ka ji me behsa karê xwe bik, dema berê we çi karî dikir, we çawa dikir? Wele dema berê me me li Tirkî gelek kar kir. Belê. Berf dihat. Berf dihat, me sibê deriyê xwe vedikir, me derî venedibû. Berf ser xwe deriya ketibû. Me radiş bêrê, me ji xwe re xaçirêkik vedikir û îca em diçûn avê. Heşî qedrê we me sol dikir ningê xwe tije av dibû. Me çarox û gore girê didan, ew jî berf diketî. Me îca xwe xwas dikir. Me xwas dikir û me xwe da nava vê. Tarişê me hebû, heywanê me hebûn, gayê me nîcot hebûn, pezê me hebûn, qantirê me hebûn. Îca me xwas êş diket dest û ningê me, em diçûn nav pez, hilma pez germ bû. Me destê xwe hewlo dikir bin çengê xwe, heya ku êş destê me derdiket, ji ningê me derdiket. Îca pûş dibû. Hew, me nema, dişewitî. Îca me av dikişand, me xanî rêj dikirin. Zivistanî me pez êm dikir, me dewar êm dikirin heya ku dibû buhar. Buharî diçûn kesaxa reza. Em diçûn me şiv didan hev. Tu kê hûn diçûn wê dema hanê? Demê ez tenê bûm. Kes tune bû. Xuhek min dû min çêbû. Ez çûm min şiv didan hev. Ne rezik û ne didu ne suye sê çar rezê me bûn. Me dida hev, me radiş qefla, me dibir dikir sêncê reza ji bo heywan nekevin rezê me. Ew jî heya dibû buhar, dibû meha gulanê gîha çêdibû. Gîha çêdibû tarişê me hebû ne em tenê, gundî heme. Go me lê ban dida xelb xelb li gund diket. Te li rê nerî wek gêrgêrîkê te ax bavê te li erdê nediket. Em îca diçûn me gîha çinî yadê qubanê, me kom dikir û ca yek li ber wî loda gihê rûnişt û yek mîna te destê me ro ba dida, me dikir rêsî. Ew jî me dikir barik rêsî me riwê tanî malê ji heywanê xwe re zivistanî. Dibû meha gulanê xilas dibû nîsk çêdibû. Me çû paleya nîska dikir. Me nîs xelas kir, me a cehat kir. Ceh xelas dibû, me a genim dikir. Tu rû nedinişt. Na, genim Her karî kiriye. Her kar min. Tu bê çi kar min di bin kevran ne mayû nekirî. Ew xelas dibû, me a noka dikir. Me a kizina ji bo dewara dikir. Me kizin nerm dikirin û me ji gayê cot li nav kayê dixist, gayê me diçûn cot. Heya êvarî erd diqelaştin. Û yadê qurbanê wila me heywan heya îcakê me ew jî temam dikir paleya nîska me temam dikir û me ev îca me dikirin gidîş got me paleya me nedima îca me merşik didirût me dikir şal. Tu şal tu fêm nakî ez nizanim ez ji te re bêjim tu fêm nakî me îca sa pê dikişand. Û çima çê dikir? Me ma me hûr dikir ji bo min bixwin nîsk, nok, genim. Di rastî li welatê me tune bû, kevir bû. Me bi desta diçinî. Das û qeynaxa jî me nikarîbû biçiniya. Welatê me giş kevir bû. Ha. Uca me dibir ser bênderê, me bi dewarê reş gêre dikir û me dikir lod. Uca du şeva, sê şevan ber wê lodê radizan, me melhêba didêra. Ka diçû alîkî û za diçû alîkî û me bi ser radê, bêjingê me ji nav hev derdixist. Heya me ew bên der, me ew çê dikir em diçûn yek di. Vî karî heya me ew mûnet hemû xelas dikir. Ew giş. Heya wexta wê xelas dibû. Xelas dibû. Heya nedima xelas dibû tiriyê me çê dibû. Tirî çê dibû wek vî pazdê tebaxê dibê tebax tirî rax. Ha, îca em diçûn me ji xwe re tiriyê xwe diçinî û me dikir mewîj û me datanî. Ew jî me xelas dikir, me mewîjê xwe tanî dikir kewara me kewar tije dikir. 100 ritil, 200 ritil mewîj me çêdikir. Te çawa çêdikir mewîjê xwe? Mewîj me ava ariyê dikeland. Arî. Zivistanî me sobe danedida, me ariya xwe nedirijand. Me dikir kewara. Kewarê herrî hebûn. Îca dibû we'dê miştaxê me du stika ji xwe re du cer berra dayê du tenege. Hûn nizanin bê cer çî ye. Me berra didanê me tenega karî berra dayê dikeliya dikeliya heya ew av zelal dibû. Me îca ew av ser digirt me dibir çolê. Îca beroşik hewlo me dikir erdê heya qirkê û yekî agir dikir û yekî zeyatçî hebû. Hema û yekî jî diqura fitirî ya yekî ya didwa û min jî dikişand. Ev te vê de pişt piyê min nerî dibû wek cedewa ker ji zembîla heşî we hingî kul dibû. Me ew miştaxa jî ne rezik û ne didu ne sê û ne çar me ew jî datanî. Heya ew jî xilas dibû ê mehsera çêdibû. Mehsere îca çêdibûn. Îca me dims çêdikir, me benî çêdikirin, me bastêq çêdikirin û ah karê me ev. Te çawa îca benî û bastêq çêdikir? Benî me gwîzê xwe dikirin avê. Me gwîz 2000, 3000 gwîz me dikirî ji elfan, ji bafawa me dikir avê. Uca êvarî li ber kewta dimsê me dims çêdikir. Me bi şev agir dikir. Heya dims, heya sibê me pênc şeş tenege dims dikelan, lazim e bibûa dims lê nebûa sibe. Uca me ew gwîz dişkenan, me dikir nav avê, me bi ta dar vedikir, heya dibû sed benî. Dibû sed benî, îca me şîra xwe dikeland a tirî ku diesirandin. Û me îca ew şîre lêgir dikir, me dikir siye behra. Di behr me lêgir dihişt û behrik me li vir dihişt. Uca me li gor pelûla xwe ard li nav dixist û baqik hewil û me darik çê dikirin û me pê li hev dixist, li hev dixist, li hev dixist û me ew pelûl dikeland uca me beniyê xwe tê da dikirin. Qusla me girêdayî bû, me benî tê da dikirin, me wê carê tê da dikir heya bû sibeh. Sibeh me distik di wilo çê dikir. Me car di tê da dikir. Pênc şeş roja me êvarî dibir hindir û me sibê derdixist. Niha çiqas taba wê jî hebûne. Û Xwedê ji te be. Îca bastêq jî me wilo dikir pelûl, îca me cabon dikirî. Me dikirî du mitir û nîv, du mitir û nîv. Îca me dist dikeland û di sê pîrek em diçûn alî hev û me berra ser wan parça didaya dê. Uca me wilo hildigaft û me wilo me alî hev dikir, me li ser xênî radixist heya esir. Esir me bi dîwêr vi berdida. Adinî riwê heya vî çaxî me pişta wê dida riwê. Me uca merşik ji xwe re pembo, xweşik, tiştik radixist û me distik av germ dikir û me îca ew bastêqa xwe hewlo ser datanî, me hewlo ew av hewlo me pişta wê nerm dikir û ca me pê digirt me digot xîz û me radikir û me ar dikir û me dikir top û me dikir kewara û zivistanî me dixwar. Me gwîz dixwarin, me mewîj dixwarin, me sincoq dixwarin. Belê, bijî bin taba distê te. Erê, erê wela. Me teab gelek dî holê. Nihayetê dema ku ev kar giş dikir yanî herî bêtir tu kê bûn hûn bi hev re diçûn we karê xwe dikir bi hev re? Wela ez û birakê xwe bûm. Belê. Bavê min ticar bû nedihat alî me û ca min jî mêvanê me dihatin. 360 gundê Omeriya ser me bû. Ez ji te re navê wan gunda bêjim ana tu nikarî bihejimêrî. Belê. Welleh. Ê ca min bi dergûş bû. Ca min karê xwe dikir û ez û wî birê xwe bû. Bes îca gotibû edê bi sincoqa û bastêqê ca min li malê min û ca xwe çêdikir. Û edê miştaxa ca min nedihat li mal bû. Ava ariyê dikelan ji me re heya êvarî me şeş tenege ava ariyê dibir û me pê mewîj çêdikirin. Uca me mewîjê xwe jî da hev. Bi îvê me çêdibûn me çû bi îvê xwe da û dişand. Îca min û birê xwe paleyî dikir dibû navê rowê em dibetilîn. Me çû karikik ahwilo, nok, firîkê noka. Me tanî, me dixwar. Em ji wan aciz dibûn, me çû da xwe tije firîkê biîva dikir. Tenî biîv dibûn firîk. Me tanî me ew jî dixwar û dibû digot xwa min de rabî ca va pez û dewar çolê rabûn, bû esir. Rabî ca. Îca me li hev behr dikir. Me paleyî wilo nedikir. Ile min û wî me li hev behr dikir. Em tenê bûn. Û gelek milk me çêdikirin. Me ê mala apê min çêdikir, me ê mala kalkê min çêdikir, ê me bûn. Bes ez û wî birê xwe bûn. Belê. Erê wele. Niha piştî tu zewicî jî te karê xwe berdewam kir yan na? Eh, îja piştî zewicîm siya zarokên min çêbûn. Belê. Îja zilamê min kar nekiribû. Dihat vê de bin xetê. Ca wî birê wî li vir bû. Dibû zivistan digot ez ê ji wan re fêkî bibim. Benî, bastêqê, tedî mewîja. Ew berf hemû dustê min dihişt. Berf dihat bi şev me radibû xanî rêj dikir. Te heya sibê rêj nekirayê biketane. Dibû wek sîpanê xelatê. Me îja radibû ew xanî rêj dikir. Eh. Û pez di dustê min de bû, heywan dustê min de bûn, tev wan zaroka ez diçûm paleyê, ez diçûm rêsiya, min gêre dikir, min şal dikişand. Zilamê min li vir bû tiştik nedikir, min Xwedê nizanîbû cot bikira, nekiribû. Carna me alî cot dikir. Erê welleh. Ez jêhatî bûm. Belê. Xuyanê ma tiştek te karê kirî û te anî ziman. Maşallah te gelek tişt kirî. Min hîn min ji devê guhek ji te re negot. Karê min kirî. Ji te çawa tensîq di navbera zarokê xwedîkirina zaroka û ev karê ku te dikir? Zarok min wan xwedî dikir. Rokê ev Evdilxenî ê Talîb çûçik bû. Heşt rewî qediya ez çûm paleyê. Erdkî me li ber gund bû. Îca wek erdê bergê bû. Dar mar tê tune bû. Min wî danî ber qefla nîskaya dê qurbanê. Min dî gêrgêrî te dî bêhna şîr û zaroka bi çer tê yî. Îca ez li vir paleyê dikim. Ew de jî rê yî, min bir wî aliyê menî wî alî. Korta li key jêr dibê nikar. Min pêçeka wî di wê nikarê dihişt û ez hatim car di ser berê paleyê. Min qeflê xwe dan hev. Ez çûm gozrahê li milayê xwe min dî me'erkî ahwilo û ahwilo belek di navê kwîr bû û hema ahwilo diçû lawik. Qêrîniya min çû erşê Xwedê. Hema min ser me'er gav kir min got bise bê bi lawik vedayî ve nedayî. Min rahiştê pê ve nedabû. Min lawik bir wî alî danî got me'er negihêyê û ez li me'er vegeriyam got ez bikujim. Min dî zilamkî gundiyê me hat. Got Xedra law tu li wir çi dikî? Min got wela apê Ferec me Evdilxenî anîbû vê nikara mala Seîdê Ehmedê biro û me'er hatiyê yê. Got law pê ve nedayê? Min got na wela min wî derxist sax e. Got de wer her rahê layê xwe ez ê herim me'er bikujim. Rokê ez û ca xwe rehma Xwedê li miriyê hazira û lê be em çûn erdkî de hebû jêr digot newala gwîza dar gwîzê me hebû. Min car di wî li bin gwîzê danî. Min pêçekayî vekir ev heme heştrokî wilo dihatinê ha. Erê welleh. A min dî birakî min û layê min î mezin hevalê hev bûn. Berra hev dan min dî bar rabû dar qurfok bû. Min ca min got rebenê wê ew dar bi ser layê te dibişke. He. Min çû pêçekayî ehwilo da hev min bir danî zirîdikê hebkî ber rûyê. Em hatin me hîn destê xwe tije paleyî nekir. Me dî layê min birê min bang kir got Xedra min got çî got çi me'rê reş hat lalê te. Ca min got min got na bi Xwedê derewa nakim me'rê reş li vê de newala gwîza heye. Em hatin îca lawik min ji wir hilanî bû ha. Got gîha ba lawik e. Got ez çi binerim, me'rik ji vir heya ba bavê Ebû Elî. Yek li binya me şeqandina lema dikir, cot dikir. Merivê me bû, rabû me banê kiriyê me got ka di şivê ter jêk û misasê werî. Ket qurma darê, dara gwîzê. Qurma ewro çik bibû vebibû û di wir de uca me rabû misas kir nava wî heya me kuşt me pîva 13 bihust derket. Ev layê min î vê taliyê wilo di me'er hatinê Xwedê Teala hîn çîkayê temam e. Erê. Ji ber te ana têra xwe jêr dua kiribû. Ê wilo Xwedê li gunehê me nerî. Belê. Nerî. Niha cejme behsa cejna xwe bik cejna te çawa bi ter derbas bû? Ev eyd tir çawa bû? Baş bû elhemdulillah. Xweş bû wela elhemdulillah. Zarokê me hatibûn dora me û layê me zavê me ezimandin û keşkeyê me ezimandin û her dibe eyd berxkî şer jê dike xwehê xwe diezimînin, zarokê wan diezimînin, bûkê wan diezimînin. Ev layê min tenê li vir yek li Lemanyayê û em kêfxweş dibin û em li hev rûdinên. Kesî me li vir tune. Ev layê min û ev zavê min û. Pêşkek min jî zarokê wê li Hisîçan tên em ji xwe re li hev rûdinên û em kêfxweş dibin û em eyda xwe derbas dikin. Erê wa. Belê rastî rûnişt yanî rûniştina te pir xweş e. Destê me jî ji te nabe. Erê. Lê hew dem jî nema. Ê de herin oxira we a xêrê. Sağ ol Rabbî saeta te xweş be. A te xweştir. Na welleh ser çavê min hat. Guhdar û şopînerên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me ji bona vê heftiya hanê bi dawî dibe. Me pir tiştên xweş û geş jî jê nas kir, him jî me jê bihîst. Niha jî xeleka me bi dawî dibe, em ji we re dibêjin bi xatirê we.